Silavê var baş hevanno çend nûçeyên ku Muhamedê kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Nûçeyên ji Kurdistanê ê cîhanê hene. Em hema dest pê bikin. Ji ku derê civîna bi wekalet ya di navbera Tayyip Erdogan û Öcalan de bi dawî bû. Çima dibêjim civîna bi wekalet? Sê roj e eynî tiştê dibêjim ji ber ku civîn ne di navbera heyeta İmralî û Erdogan de, di navbera Öcalan û Erdogan da pêk hatiye, lê Öcalan wekîlê xwe şandiye wî derê. Hevdîtina şandeya İmraliyê ya bi Tayyip Erdogan re piştî saetekî bi dawî bû. Hevdîtin li qesra Serokkomariyê ya li Beştepe li Enqereyê pêk hat. Di wê hevdîtinê de baş e. Yani yek ji kesên ku di nava AKP'de di pêvajoyên aştiyê re eleqedar dibe. Di pêvajoya beriyan hate jî ya 2013 de jî ev kan ala wekî wezîrê karê hundir bû. Rolekê diyarker lîstî bû. Hevando niha civîn bi dawî bûye. Daxuyaniyekî wisa berbiçav tuneye. Heta niha tiştekî negotine. Di saetên pêşme eger tiştek were gotin ez ê xwe ji we re bibêjim. Nebe jî sibê serê sibê bernameya serê sibê de ez ê ji we re pêşkêş bikim. Lê civîn li çapemeniyê girtî bû. Civîna Komîsyona Meclîsê jî di vê naberê de bi dawî bûye. Ka em binirin ji wê derê çi derketiye. Ew jî em hema ji we re pêşkêş bikin. Civîna Komîsyona Meclîsê ya 16 ku Wezîrê Karêder ve Hakan Fidan, Wezîrê Dadê Yilmaz Tunç hatin godarîkirin bi dawî bû ev civîn jî. Ew jî li çapemeniyê girtî bû. Di civîna 16 ya Komîsyona Hevgirtin Netewî Biratî û Demokrasiyê de Wezîrên Karêder ve Hakan Fidan, Wezîrê Dadê Yilmaz Tunç hatin godarîkirin, civîn li çapemeniyê girtî bû. Di civînê de ewl Hakan Fidan hate godarîkirin, piştrazî Yilmaz Tunç 7 saetan dewam kiriye civînê. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş di civînê de axivî. Xebatên wan yên komîsyonê dibêje ber bi amedekirina raporê ve diçe. Kurtulmuş komîsyon weke komîsyoneke dîrokî pênasê kir. Wekî din da zanîn ku komîsyonê ji bo demokrasiya li Tirkiye xebatekî pir baş bi pêşxistiye. Partiyên cuda li ser xal, li ser fikrên hevpar gihîştine hevû di. Kurtulmuş îşaret bi banga Abdullah Öcalan kir. Biryara xwe fesihkirinê ya PKK. Dibêje hemû pêkhatiyên wê diyar kirin, yani hemî rêxistinên derdora PKK wê xebatên rêxistinê nemeşînin. Bi taybetî daxuyaniya 26 Cotmehê ev gihîştiye pêngaveke jortir. Bi vê yekere wê xebat godarîkirinên zagonî jî wê hin guhertinên zagonî jî bêne amade kirin. Komîsyonê ji bo guhertina zagonan, qanûnan çarçoveyekî amade kiriye wê vê çarçovê pêşkêşî meclîsê bike. Dibêje Numan Kurtulmuş ev ne cihê guhertina zagonên destûra bingehîne. Yani komisyona ku em di nav dane heqê me tune em destûra bingehîn biguherînin. Em tenê dikarin pêşniyazê xwe pêşkêşî meclîsê bikin. Çarçoveyekê em ê xêz bikin elbet, em ê pêşkêş bikin. Heta niha gavên mezin hatine avêtin, dibêje Numan Kurtulmuş. Hevan me niha vê derê tişta ku ez ê ji we re pêşkêş bikim. Yani manşeta me ya îro ev e, bila li ser ekranê be. Fermîbûna Kurdî tê sermasê. Ew çawa ye fermîbûna Kurdî? Rojnamevan Rawîn Sterk nivîsandiye ji bo Rûdawê ka ez ê ji we re pêşkêş bikim. Têda tê çi hatiye nivîsandin, çi tê gotin, çi bîstiye, ew jî meselekî balkêş e. Dibêje bi biryara vekişîna Partiya Karkerên Kurdistanê ya ji Bakurê Kurdistanê prosesa yani pêvajoya çareseriyê êdî gihîştiye qonaxeke nû rayedarên Dem Partiye vê qonaxê wekî qonaxa duyem ya pêvajoyê binav dikin, daxwaza yasayên entegrasyona demokratîk dikin. Li gorî wan ji bo gavên yasayî qanûnî êdî tu astengî nemaye. Divê demil dest hemen bi lezûbez gav bêne avêtin. Parlamenterê Dem Partiya Öztürk Türkdoğan li ser mijarê Axifiye dibêje tiştê ku divê were kirin çawa ku di mînakên din ên cîhanê de jî heye divê demil dest yasa bêne derxistin. Dixwazî bêje yasayên demkî, dixwazî bêje yasayên entegrasyonê ya jî dixwazî bêje yasayên aştiyê yan jî navekî din lê bike. Divê gavên pêwîst bêne avêtin, da ku pêvajo bigêje silametiyê baş bimeşe. Ne diyar e ka tiştê ku aliyê Kurd û aliyê desthilata Tirkiye ji vê mijarê fehm dikin yekin yana. Ev jî ne mühîm e. Lê li gorî çavdêran bedenkirina çekan ji bo Tirkiye deriyekê nû vedike. Tu pirsgirêk tunene ku bi gotûbêja neyne çareserkirin.
tiştê ku aliyê Kurdan, tiştê ku aliyê desthilata Tirkiye ji vê mijarê fehm dikin, dibe ku neyek bin. Lê li gorî çavdêran, bêdenkirina çekan ji bo Tirkiye deriyekê nû vedike, tu pirsgirêk tunene ku bi guftûgoyan, bi müzakereyan neyne çareserkirin. Di vê navirê de serokê kompanyaya lêkolînan ya Genarê İhsan Aktaş jî ji Rawînstêk re axifiye, dibêje Wezîrê Dadê daxuyaniyekê giring daye, gotiye em gelekî nêzîkî encamê ne. Ev tê wateye ku karên qanûnî êdî dikarin dest pê bikin. Li aliyê din, eger mijarên girêdayî destûra bingehîn hebin, divê cudakariya weke layîk, antîlayîk, Tirk yan jî Kurd, Elewî, Sunnî têde tune be. Divê em van meseleyên piçûk li dû xwe bihêlin, destûreke împaratoriyane ava bikin. Ji xwe di rabirdûya me de jî ev heye. Destûreke împaratoriyane yani wextê dibêje rabirdûya me de jî heye weke şiklê Osmanî. Yani di nava Osmaniyan de Tirkî, Kurdî, Elewî, Sunnî, layîkî, antîlayîkî ev heye ne mesele. Ev îdia wan e. Dibe ev nebe mesele. Rast e, dibe neve mesele. Yani herkes bi aidiyeta xwe, bi ola xwe dibe bikaribe temsîliyeta xwe bike. Partiyên din yên opozisyonê jî eşkere dikin ku êdî dema çareserkirina pirsgirêkan bi diyalog û müzakereyan e. Li gorî lêkolînan, piştgiriya raya giştî ji bo vê prosesê yani ji bo vê pêvajoyê nêzîkî ji sedî no de. Di navbera Kurd û Tirkan de li hemberî pêkvejiyanê, bi hevra jiyanê tu astengî tunene. Niha rojnamevan Rawînstêk tiştekî dibêje hevanno, binêrin çi dibêje? Li gorî agahiyên ku me ji kulîsên Dem Partî wergirtine. Perwerdehiya bi zimanê Kurdî ew jî di nav de hin daxwazên bingehîn ên mafên kolektîv li ser masê ye. Çav li rêye ku di nava meha mijdarê de, meha pêşiya me de gavên berbiçav bên avêtin. Em jî hêvî dikin ku tiştekî wisa çê bibe. Zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, bibe zimanê li dibistanan were perwerdekirin, ev divê di nava meha pêşiya me de wê were ser masê. Tabî elbet em nizanin wê were qebûl kirin, neyê qebûl kirin, tenê wê were nîqaş kirin. Bi taybetî ji bo vegera endamên Partiya Karkerên Kurdistanê, hêzên gerîla, ji bo azadkirina girtiyên siyasî, Wezareta Dadê amedekariyan dike. Tê gotin hem Tayyip Erdogan serokkomar, hem jî aliyê Kurd di nava hevahengiyê de ne. Da ku ev gav dereng nemînin, rê li ber îhtimalên neyînî werin girtin. Yani provokasyon dernekevin. Ji xwe rayedarên Partiya Karkerên Kurdistanê di vê çarçovê de wê rojê beyan kirin, bi vê armancê wan hêzên xwe ji hin herêmên Bakurê Kurdistanê vekişandine. Min vê sibê vîdeoya Mustafa Karasu çêkir amade kir. Eger wexta we hebe û dikarin temaşe bikin. Ew jî bi vê şiklê dibêje ji hemî Bakurê Kurdistanê em venekişiyane. Tenê hin deverên xeter, îhtimala derketina provokasyonan lê hebe. Wan deran. Divê me hêzê xwe vekişand, ji bo em rê venekin. Ji xirabiyê re. Ev li aliyekê hevanno wekî din tiştekî din jî heye ew jî balkêş e. Mesûd Barzanî pir kêm diaxife lê wextê ku diaxife balê dikişîne ser pirsgirêkên mühîm. Mesela ji we re bêjim niha belkî jî bi wesîleya van hilbijartinê li Iraqê rayedarên Yekîtîn Niştimanê Kurdistan û PDK bi gel re têne cemhev. Mesûd Barzanî bi dayîka re hatiye cemhev. Di wê derê de di axaftina xwe de dibêje dewra ku em tê de ne, pêvajoya ku em di nav de ne, yek ji demên herî xeternak, metirsîdar ê li ser gelê Kurd e. Pîlan û projeyên pir qirêj hene li ser milletê me. Ka em binêrin behsa çi dike. Planên li ser milletê me ji yên berê metirsîdartir in. Metirsîdarî yanê xeterî, yanê tewlike. Serok Barzanî balkişan ser metirsiya planên hêyî yên li ser Herêma Kurdistanê got plana niha, dijminahiya niha ya li hember milletê me ji ya berê gelekî metirsîdartir û mezintir e.
Li bajarê Duhokê Mesûd Barzanî li gel dayîkan, li gel malbatên şehîdan, li gel pêşmerge jinên têkoşer ên parêzgeha Duhokê civiya. Di wê civînê de Mesûd Barzanî got ji xeynî Xwedê em xalber tu kesekî naçemînin. Naçemînin di mana natewînin ne wisa? Ev. Naçemînin eger hûn bizanibin temam e. Ama em xalber tu kesekî natewînin. Ne tenê ji bo dayîkên şehîdan û malbatên şehîdan em 10 caran xwe diçemînin em xwe tewînin. Binêrin ji xeynî Xwedê em xalber tu kesekî natewînin. Tenê ji bo dayîkên şehîdan, tenê ji bo malbatên şehîdan em 10 caran amedene xwe bitewînin, biçemînin. Serok Barzanî her wiha behsa rola jinan ya di dirêjahiya dîroka tevgera rizgarî xwaz a Kurd de jî kir û balkişan ser wê yekê rola jinan di şoreşan de roleke bi tesîr e, bi bandor e. Ji dîrokê vêr ve jinan di têkoşînê de, di meseleyên azadîxwaziyê de, di şer û ceng de roleke diyarker lîstine dibêje Mesûd Barzanî. Ji şoreşa îlonê heta îro jin bûye bav, jin bûye dayîk, bûye mamoste, bûye cotkar. Ew xebat qurbanîdana gelê Kurd û rol û wêrekiya jinên Kurd emaneteke mezin e li ser milê me. Ji ber vê yekê ez çi bibêjim di derheqê dayîkên şehîdan û kesûkarên şehîdan de kêm e. Îro em di sedsala 21 de ne. Dibe ku hîn wekî pêwîst, wekî lüzum dike mafê jinan nehatine dabînkirin. Lê bila jin bixwe jî xebateke bêwestan bike, dilniya bin ku ez ê bi her awayî kêleka we bim. Bala welêya hevano li her derê Kurdistanê li Rojava, li Bakur, li Başûrê Kurdistanê êdî tevlîbûna jinan a di nava siyasetê de, nava biryaran de girîng e, derketiye pêş. Lê dibe ne formalîte be, heqîqî be. Yani jin xwedî biryar bin. Ne weke hin jinan ku dema di biryaran de cih digirin, di rêveberiyan de cih digirin, teqlîta mêran nekin. Wekê mêran tev negerin. Estêtîka jinbûnê nîşan bidin. Ew muhîm e. Yani divê firqiya rêveberiya jin û mêr hebe. Wextê tune be manawî çi ye? Mesele dema ku jin di rêveberiyan de cih digirin dibe aliyê mirovî zêdetir derkeve pêş. Hevan em bidomînin daxuyaniya Mesûd Barzanî niha plana niha gelekî metirsîdar û mezintir e. Plana qirêj ya li ser milletê Kurd. Ev mesele çi ye? Serok Barzanî di beşekî din a gotara xwe de balkişand ser xeterî, ser metirsiya planên heye yên li ser Herêma Başûrê Kurdistanê. Dibêje plana niha dijminayiya niha ya li hember milletê me ji ya berê gelekî metirsîdartir û mezintir e, xetertir e. Niha bawekî bernamekirî yani plankirî dixwazin xelkê me, gencên me, ciwanên me tûşî maddeyên hişbir bibin. Ev metirsiya herî mezin e li ser ciwanên me. Dixwazin xelkê me tûşî bêhêvîtiyê bikin. Tu hest û girêdanekê ji bo niştiman divê nemîne. Ev hemî dibe xeterî ne li ser milletê me. Yani şarekî psikolojîk tê meşandin li ser milletê me. Erkeke mezin li ser milê we ye hûn dayîkên Kurdistanî divê her jinekî zarokê xwe di mala xwe de tê bigihîne, perwerde bike, çi planeke metirsîdar li ser me heye wana serwext bike. Eger gencên me, ciwanên me baweriya wan bi xwe nemîne, tu dozekî me jî namîne. Binêrin ev meseleyekî heqeten hevano divan demên dawiyê de gelek gencê me areyên xeter didim pêşiya xwe, didim berxwe ji bo derbasî Ewropayê bibin. Li welatên Ewropayê, li deverên din ên cîhanê ji xwe re li hêviyekê jiyanê dikerin. Halbekî dikarin vê hêviyê li welatê xwe ava bikin, li ser erdê Kurdistanê ava bikin û îmkan jî heye. Azadiya fikr û raman hebiya, azadiya xwe îfadekirinê,
خباتن کومرو بکره به پی اداره خوابی که تنه حوجی موچه ین بغدای نمینه اگر اف خبات چی هبن مرو بکره به خواب پیش بخه نامه بسا موچه کر رئیسدار مسعود بارزانی بالی دکشینه سر موچه بنرند به موچه خلک کردستان مجره که سیاسیه وکی کارت جبو جناورنا هرم کردستان تی بکارانی یعنی بغدای پر سوجبار دکه یعنی او پلانن خطر کو باست که پلانن بغداینه یعنی نورمال حقیمه ای باشور کردستان هیا معاشی خواه موچه خواه بگیرن ای ماموری خواه کارمندی خواه ماموسته خواه بگیرن لیدبی وکه شانتاج له هم برمه بکارتینه یعنی ویا جبوت تکبرنا هرم کردستانه اف جی به چاف سوری ریبریه هنه کسی نفخایی بو که ریج بغدای رو بکریه و یا کسی که نفخایی سوجبارد که هوانو متام فهم نکر مسعود بارزانی کی سوجبارد که مثلا اف به چاف سوری به ریبریا هنه کسی نفخایی خاطر کرن یعنی اف مثلا موچی به بغدای رو کی پیلان کریه و یا بارزانی بوان گوتنین خواه حقیقتا کی سوجبارد که اف جید بیجه جه انفالی جی کیمیا بارانی جی کمتر ننه لسر پرورده کرنا نفشین نها و ین پاشاروژه مسعود بارزانی دی بیجه خواجه فردین تو جواکی دن کمتر نبینم دوی نفشین ما زاروکین ما بوی آوائی ورم پرورده کرن که دا آسته که بلند و شیاریه دوان خوش خلکی کمتر نبینم نفشینو اگر ام نکاربن جوانان پرورده بکن بگینن آسته که ام نکارم بسر بکنن سرکفتن هوانو ancak به پرورده کرنا جوانان ممکنه به قزنش کرنا نفش نو ممکنه و یا herkes دزانه ام درباسی مسئله عفرینه ببین هوانو مسئله عفرینه ده مسئله که به ایش از نخوازم فوتوغراف نشانه و بدم از همه زود درباس کم مسئله که tam دراماتیکه çeteyin devleta Türkiye işkence li Kurdekî kirine binêrin. Yani ez li ser gotina xwe me yek ji îşaretên gavên baş ku dewleta Tirkiye dikare bavêje ji bo xatirê vê pêvajoyê vekişîne ji Efrînê ye. Dewleta Tirkiye dibêje serê kaniyê Efrînê ji Rojavayê Kurdistanê vekişe çekdarên ku li wê derê heta niha xwedî kiriye wana radestê hikûmeta Şamê bike. Wana belav. Ancak bi vî şeklî hakikaten di mesela pêvajoyê de dikare gavekî maqûl bavêje. Gavekî însanî bavêje ku milletê Kurd jî bawerî bi hinek vê pêvajoyê bîne. Yani eger wisa nebe em çawa dikarin bawerî bi pêvajoyê bînin? Binêrin ez ji vera sebebî bêjim çima divê dewleta Tirkiye ji Efrînê vekişe. Ana ew derbiye îşkencexane. Çeteyên Tirkiye îşkenceyekê hovane li Kurdekî kirin hevanda. Komên çekdariyên Tirk li Efrînê waletiyekî Kurd digirin hepsê bi navê Mihemed Elî. Çalakvanê mafê mirovan yê Efrînî İbrahîm Şexo ew îşkence pişrast dike yani basa wê îşkence dike diyar dike ku Mihemed Elî li zindanên komên çekdarê yên girêdayî dewleta Tirkiye rastî îşkenceyên pir dijwar hatiye. Rewşa tenduristiyê ya Mihemed Elî ji ber îşkenceyê gelekî têk çûye pir xirab e. Ew nêzîkî pêncî rojan dibin îşkenceyekê hovane de maye li Efrînê. Çeteyên dewleta Tirkiye ew kirine hepsê. İbrahîm Şexo ev agahî dan. Mihemed Elî niha li taxa Şex Mexsûdê ya Helebê dimîne. Rewşa wî ya tenduristiyê pir xirab e. Nîşanên îşkencê hêjî li ser laşê wî diyarin. Ew nikare baxfe, nedikare fehm bike, nedikare bide bistîne bi eqrebayê xwe û xizmê xwe re. Niha hatiye berdan hatiye taxa Şex Mexsûdê ya Helebê dimîne. İbrahîm Şexo girtîgeha ku Mihemed Elî lê maye wekî Seydnaya Efrînê bi nav kir. Hûzanin hevano girtîgeha Seydnaya li Şamê di dema rejîma Esed de bû îşkenceyekî wisa bû ku hakikaten zindanekî wisa bû ku bû îşkencexane. Mihemed Elî tûşê nexweşiyên derûnî bûne, psikolojîk nexweşî wî derketine.
پر به زحمتی کسین در دور خاناست که نکاره با آن را باخفه دده ما دست سرکرنه ده هاتیه مجبور کرن کل سر حسنه کی کلی حسنه کی سور راوسته سر حسنه سور دانه رونشتن اف جی بیه سده ما شوتاندنا پیلیا سیم ده درجه سیم ده شوتیه تلیه ویجی بونه درانی ویش کستینه ده انجام اده ایدی نکاره خوارنی جی بخواه کمی چکدار او بکار یعنی بوی آوای معامله لیکرنه ابراهیم شیخو دبیجه از بانک لرغسنه ما فی مروان یه نامنه توید کم دوان بمپیکرنان ده جکرم آخرا بکیون لاوا لیکولینا برپرسان در بخن هوله وانا تسلیم دادگه نامنه توید کم لگوری آگاهیان محمد علی لگوری آگاهیان اف کسی که ماست که محمد علی سال 1982 دیان لنحیه یا شیعه یا عفرینش دایک بیه باوی سه زاروکانه نها سال بار وان چاران هاتبو گرتن yani icap nake merub li kolim bike çeteyn ku anha zulmê li insana dikin Kurdan işkence dikin girêdayê dewleta Tirkiyeyê bi perê dewleta Tirkiye xwe xwedî dikin em didomînin li Şamê ev nûçeyekî min nexwest ez zêde dirêj bikim vê nûçeyê ji ber ku çekdarên li Şamê ev çekdar kîne çewane êrişê xelkê sivîl dikin kontrola hükümeta demkiya Şamê Sivra tune li herema mesakîn el zahriyat ya Şamê bi dehan çekdaran êrişê sivîlan kirin di encamê de 5 sivîl birîndar bûn hate diyarkirin ku çekdaran gefa derxistina şêniyan ji mesakîn xwarine yani gelek insan birîndar jî bûne biçûk hatine xistin hinek insan mecbûr mane birevin bifikirin yani insan hene wê dirê jin hene wê dirê ji bo ku bi van muameleyên xirab îşkenceyê re rûbirû nemînin mecbûr dimînin malê xwe biterîkinin ha jin ha mêr bav li ber zarokê xwe piçûk têne xistin yani otorîte lazim e hevan otorîte niha hikûmeta demkiya Şamê nikare otorîteya xwe saz bike otorîteya hê jî ji çeteyan pêk ji ber vê ez bawer dikim hêzên koalîsyonê bi qesedê re di nava pêwendiyê dane ji bo ku bikarbin van meseleyên asayişî hel bikin hêzên asayişî Rojavayê Kurdistanê jî wê hem herema xwe û hem jî bikaribin heremên cuda yên Sûriyê kontrol bikin meseleyê Elewiyan heye ya Durziyan heye ji vanan re dibe çareserî were dîtin dibe ew jî baweriya xwe bi artêşa Sûriyê yan nû bînin wana hemî problemin arjen arî hevanna em bi bîr bînin helbestvanê Kurd arjen arî di sala sêzdemîn ya wefata xwe de li ser gora xwe hate bibîranîn helbestvanê Kurd arjen arî di 12 Cotmeya 2012 de li Amedê ji ber nexweşiya penceşêrê jiyana xwe ji dest dabû arjen arî di salvegera sêzdemîn ya wefata xwe de li ser gora xwe li goristana Yenîköy ya navçeya Rêzana Amedê hate bibîranîn malbata arjen arî nûnerên weşanên sor nivîskar nûnerên saziyên sivîl tevlî bîranînê bûn di bîranînê de geliyekî helbesta arjen arî jî hate xwendin nivîskar Berken Bere jî di bîranînê de balkişan ser nivîskariya arjen arî mîratêya ku li dû xwe hîştiye û got em biçûne te xemgînin lê ew kuliyeta ku te li dû xwe hîştiye ji bo me mîrasek e ez bawerim ew niha li cem Melayê Cizîrî li cem Ehmedê Xanê cîgerxwîn e çimkî wî jî dixwast bibe cîgerxwînê serdema modern xuşka arjen arî Necla Akayî jî axifiye balkişan ser nivîs helbestên arjen arî dibêje yên ku dixwazin Kurdî bijîn Kurdî bixwînin dikarin vîya di helbestên arjen arî de bibînin hevan no em jî mamoste arjen arî bibîrtînin nivîskarekê Kurd xelata herî baş ya edebiyatê ya îranê stendiye ez hema ji we re pêşkêş bikim berhemeke we û Fewziye Beşareta ji bicarê wekî berhema herî baş a bi zimanê dayîkê ya di festîvala wêje ya Mehrganê ya îranê de hate hilbijartin çîroka hêsrên jinek ya Fewziye Beşaretê di festîvala 24mîn ya wêjê ya Mehrganê de ku li Tehranê hate li berxistin xelata beşa berhema herî baş a bi zimanê dayîkê stend
hesrên jinekî bi devoka gerûsiyê hatiye nivîsandin. Sala 2022 diyan hatiye çapkirin. Ev jî bi vî şeklî ye. Baş e. Nivîskareke Kurd hêja xelatê hatiye dîtin li Tehranê, li Îranê. Di derbarê Îranê de nûçeyek me din heye hevano binêrin. Ev jî cezayê darvekirinê ye li Şerîfe Muhemedî hatibû birîn. Ew cezayê îdamê di encama reaksiyonên millet de hat betalkirin. Ev tiştekî baş e. Hûn zanin gelek însanên me aniha li ber sêdarê ne. Eger millet zêde reaksiyon nîşan bide, zêde rabe serpiya, mümkün e ku cezayê darvekirinê wergerinin cezaya hepsê. Lê cezaya hepsê jî girêdayê ew ye hevano. Sibê du spe di encama şerên li hember Îranê de eger rejîm hilweşe kesên de hepsê de wê derkevin. Ama cezayê îdamê pir xeter e. Rejîma Îranê pir zû însana darve dike. Ji ber vê cezayê zîndanê jî yani jaliyek vê pozîtîf e. Qet nebe jiyana însanan xilas dibe yani azad dibe. Heta ku rejîm hilweşiya mecbûr însan berxwe dibin berxwe didin di zîndana de. Hevano niha cezayê darvekirinê Şerîfe Muhemedî hat betalkirin. Em hemen nûçeyê ji we re bixwînim. Ve guherî 30 sal cezayê girtîgehê. Avukatê wî axifiye, parêzerê girtiya siyasî Kurd Emîr Reîsyan. Avukat e li ser hesabê xwe X'ê ragihand. Ew niha hewl didin carekî din Şerîfe Muhemedî were dadgeh kirin. Serî li maddeya 477 ya cezayê bidin. Da ku cezayê girtîgehê ew jî were betal kirin û bi vî we azad bibe. Em hêvî dikin ku ev mesele li pêşiya hemî girtiyên siyasiyên Kurd yên Îranî be ku niha cezayê yedamê li wan hatiye birin. Em hêvî dikin ku tev betal be. Ha ev mesela benda tiştînê ji we re bêjim vê sibê provokasyon çêbûbû Kuvvetên Sûriye Demokratîk îro cardin daxuyanî daye fotoğraf jî parvekiriye. Di fotoğrafta ji ber ku esîrên kuştî hene naxwazim nîşan bidim yani heqê miştûne nîşan bidim. Lê îspat dibe ku di eskerên li cem eskerên Rêveberiya Şamê mayîn teqiyane. Yani di encama êrişekî de ew nehatine kuştin. Veya dibe em emîn bin. Hevano li Brezilyayê di operasyonekî de 332 kes hati kuştin. Felaket. Binêrin nûçeyekî çawa ye. Li bajarê Rio de Janeiro ya Brezilyayê operasyoneke berfireh li dijî rêxistineke sûcdar ya herî mezin ya narkotîkê hate li darxistin. Di vê operasyonê de nêzîkî 2500 endamên hêzên ewlehiyê cêgirtin, şer derket. Li gorî nûçeya Ajansa Frans AFP herî kêm 332 kes hatine kuştin di vê operasyonê de. Li gorî dîmenên cihê bû yerê wesayetên zirxî, helîkopter li herêmê derketine dewriye digerin. Serokê Dewleta Brezilyayê Luila Inácio Lula da Silva tonkî navî wî heye. Luila Inácio Lula da Silva diyar kir ku ji bo operasyona pêşwext hikûmeta wî nehatiye agahdar kirin welatê wî wê sûçên rêxistinkirí êdî ji vir û pê ve qebûl neke. Piştî operasyonan şeniyên herêmê çok bûn. Di nava tirsek mezin de operasyon şopandin. Bi dehan cenaze ji aliyê niştecîhan ve ji daristanê hatine derxistin. Li gorî şahedan hin cenaze bê serûber bûne. Bê serî bûne. Nayîne naskirin. Mala we xirabî yani. Ya merov ji bo sûçên narkotîkê merov ji bo van înşa ew xwesa xwe dike hedefa dewletê. Yani ji bo malê dunyayê ji bo pere merov çawa xwe dike hedefa dewletê. Hakikaten pir balkêş e. Yani ji bo armancên siyasî temam merov fehm dike merov dawekî pîroz de ji aliyê dewletê ve dikare were kuştin. Ama ji bo meseleyên narkotîkê û ticaretê û pere malê dunê merov çawa jiyana xwe dide. Ma ji bo çi ew xwesa qezenç dike? Ji bo çi ticareta narkotîkê dike? Ji bo çi? Ji bo bijî. Ma tiştek wisa dibe? Dawekî ne pîroz e. Şeniyên herêmê polîs bi kuştinên bê daraz temambar kirin. Yani kuştinên bê daraz bê mehkeme bê pirs. Normal maftarin. Yani hêzên dewleta Tirk, hêzên dewleta Brezilyayê nikarin biçin operasyon de operasyona da insana bikujin. Mecbûr dibe pêşî wan saxî bigirin derxin mehkemê
cezayê wan çi be bibirin. Netewên yekbûyî bikarên xwe ên li ser bûyerê anîne ziman ji dewleta Brezîlyayê xwest lêpirsîneke berfireh bide destpêkirin. Hevan no gelek nûçeyên din hene lê ez dixwazim hinek peyamê we binêrim ka hûn çi difikirin. Mesela we hûn çawa dibînin li meselê ka ez binêrim we qet çi nivîsandiye. Ez dîsta dixwazim ji we re spas bikim ji ber eleqeya we ya ji bo vê kanalê. Baş e. Eger tiştekî pir girîng eger pir sêwetûnê bin ez hemen nûçeyên deqeya dawî binêrim hevanna ka meseleyên nû hene tune ne ên nû hebin çi ne. Heyeta İmraliyê li ser hevdîtinên bi Tayyip Erdogan re daxuyaniyekî daye hevanna ez hema ji we re pêşkeş bikim. Heyeta İmraliyê li ser hevdîtina bi Tayyip Erdogan re got li ser avêtina gavên ku wê pêvajoyê lestir û saxlemtir bimeşînin xwedî têgihîştineke hevbeş û hevnêrînin. Endamê Heyeta İmraliyê ya Dem Partiyê Pervîn Buldan Mithat Sancar bi serokê giştiyê AKP û Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdogan re ceviyan civîn li koşka Serokkomariyê pêkat temam. Efkan ala tevlibiye binêrin alîkarê serokê giştiyê AKP'ye gava din ji we re pêşkeş kir weke serokê giştî hatibû nivîsandin. Serokê Mîtî İbrahim Kalin jî tevlî wê civînê biye. Heyeta İmraliyê piştî civînê çi gotiyen binêrin me îro li Bêştepe bi Serokkomar Brêz Erdogan û şandiya wî re hevdîtineke nêzîkî saetekî ajot pêkanî. Di hevdîtinê de me li ser qonaxa ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk gihîştiye û tiştê ku divê ji nûva tiştê ku divê ji nav pê de bêne kirin nirxandinên berfireh kirin. Em dixwazin bi kêfxweşî diyar bikin ku em li ser avêtina gavên ku dê pêvajoyê lestir saxlemtir bimeşînin xwedî têgihîştineke hevbeş û hevnêrînin. Ka ez binêrim wekî din nûçeyên deqeya dawî hene ez ji we re bînim. Tamam yani em gihîştin fikrekî hevbeş. Yani şandeya İmraliyê di encama hevdîtina bi Erdogan re gihîştine fikrekî hevpar. Fikre hevpar çi ye? Ya bi Tayyip Erdogan re merû çawa dikare bigêje fikrek hevpar? Li herema Kefersosê ya Şamê dengê teqînekê hate bihîstin. Ev jî li gorî agahiyan li pêş deriyê îstixbaratê ê giştî teqînekî xwekujî pêk hatiye di encamê de 4 endamên hêzên hikûmeta Veguhêziya Sûrî hatin kuştin. Ev jî nûçeyekî deqeya dawî ye hevanno. Vê êvarê li herema Kefersosê ya Şamê dengê teqînekê bihêz hate bihîstin. Ev jî bû sedemê tirs û xofekî di nava şeviyên şeniyên herêmê de li gorî agahiyan sedema teqînê çeteyekî Daişê xwe li pêşiya deriyê avahiya îstixbaratê teqandiye. Di encamê de 4 endamê Wezareta Parastinê hatine kuştin. Heta vê deqê jî hikûmeta Veguhêz tu daxuyanî nedaye. Mesele eşkere nekiriye. Wezîrê Almanyê jî bangekî yani bang nekiriye xwestiye çi xwestiye binêrin Wezîrê Karê Derve ya Almanyê di civînekê çapemeniyê ya li Şamê de bang kir ku pêwîst e hesab ji wan kesan were xwestin ku tevlî sûcên li dijî Elewiyan bûne. û her wiha ê li Swêdayê. Wezîrê Alman dibêje diviya bû hilbijartinên parlamentoyê li her wiha li Hesekê, Reqayê, Swêdayê jî bihatana li derxistin. Yani rexne girtiye. Almanya jî wisa ye. Hinek dereng e bila bêje. Hûn her hebin. Ez gelek spas dikim ji ber eleqeya we, ji ber endametiya we, abonetiya we. Xatirê we silav reis.